پیرۆزباهی نەورۆزە ئامادە ڕۆژە یەکشەمەیە چاوەڕێیە کو هەزاران کەس bi cil û bergên Kurdî beşdarî pîrozbahiyê bibin ji ber ku rêveberên Partiya HDP ban kirin ku her kesek bi cil û bergên xwe werin Newrozê. Taybet jin beriya Newrozê ji xwe re kincên nû didirûtin ku dikanên kincên Kurdî beriya Newrozê gelek sixlet dibûn. Li vir hem modelên gelerî hem jî yên nûjen Kiraspistan tên çêkirin. Lê nav salên dawî de kirina Kiraspistan hinek taketiye. Helbet her bajar û dever xwediyê taybetiyê xwe ne di modelên Kiraspistanan de. Ev ya aliyê Cizîrê ye. Ev ya pişta wî da ew ka ya şûtik û ev cil pişta wî şeleme bi şelemetê li xwe kirin. Ev ya aliyê Colemergê ye. Ev ya milê wî Lewendî ye aliyê Colemergê hinkî daha milê wî ew ke. Dirêj ev ya gava vekirî be keçik ezeb be. Gava ku bidin aliyê piştê ya jî top bikin zewcandî ye. Ev ya jî ew ka wî osone. Nihat mamosteyê govendê bûye û beriya 10 salan li ser kelepora cilûbergan lêkolîn kiriye û dest bi dirûtina cilûbergên Kurdî kiriye. Ew behs dike ka çûf irq û ciyawaz di nav modelên kirasên jinan da hene taybet li Bakurê Kurdistanê. Cilên bi îpek çêdibû, cilên li Amedê pikartê ê jinan kulîk li ser bî, an jî bi cilê îpek yan jî em bêjin ku bi pemo çêdibî. Laylon nava cilên Kurdê ku berê bikar danî laylon falan tune bî. Mesela em bêjin ku di vî cureyê de laylon nûa belkî hebe lê bes ne ew qas wisa pemo çêdibû û em bêjin nexşê wan gorê xwezayî ji xwezayî çi girtı bise nexşê xwe wî milê de girtibû. Milê Herêma Colemergê mesela daha cudatir e gorê xwezayiya wî çêbûye. Milê Rihayê germ e mesela gorê xwezayiya wî germbûn û sermayiya wî bikaranîye û saatiye çêkirin. Tabii ki kesê ku em bêjin ku xortên zewcandî an jî ezeb ciwan cil û bergê wan cudatir dibin. Li xwekirin cudatin girêdan bile cudatin çêdibe. Em bêjin jinên ku ciwan yînekî wîk cilê wan yan jî girêdana wan daha cudatir e. Mesela dayîk milê Amedê de melhefê dide serê xwe ama em bêjin ku jinên îna keç an jî ne zewcandî bin melhef nadin serê xwe gorî wî tiştekî taybet çêdikin, cudatir çêdikin. Nihat balê deser rewşa pandemiyê û dibêje saleke ji ber dikan girtî bûne dawet qedexe bûne karê wan jî gelek xirab bûye lê îsal ji ber ku Newroz serbest e hinek li bû tevger ketiye karê dirûtinê jî. Koronavirüs gelek bandora xwe serkarê me kir zêdetir jî serkarê me kir ji ber ku karê me hinek dir jî em bêjin ku ser milên dawetan an jî ser rojên taybet ser heştê adarê an jî Newroz vek cejnekî Newrozê tê pîrozkirin ser wî esasê em cilê me em çêdikin. Lê bes par heta nûwa gelek astengiyê me çêbû, gelek em bêjin ev nexweşî bandora xwe serda. İşte davet gorî hejmaran davet tê çêkirin. An jî em bêjin ku hinek ciyan davet nayê çêkirin jî ji ber wî yani saetkî davet were çêkirin însan naxwaze were ji bo xwe cil jî bidirû. Xedican Parqîn, Deng Amerîka, Amed.